Nizanim rêkeftina Adana tê bîra we yan na? Rêkeftina Adana demekê gelekî girîng bû, hesas bû. Rêkeftinek bû di navbera Tirkiye û Sûriyê de dema ku serokê PKK Abdullah Ocalan li Şamê bû. Ew rêkeftin li dijî hebûna PKK bû li Sûriyê di navbera her du welatan de hatibû îmzekirin. Li gorî wê rêkeftinê mafê Tirkiye heye derbasî nava axa Sûriyê bibe û şerê terorê bike. Li gor Tirkiye PKK rêkxistineke terorîst e. Niha jî ew rêkeftin hatiye rojevê ji ber ku Tirkiye PYD, YPG û HSD weke rêkxistinên PKK dibîne li Sûriyê. Ew heq dide xwe li gorî wê rêkeftinê derbasî nava xaka Sûriyê bibe. Rêkeftina Adana çi ye? Biyografiya wê rêkeftinê ji we re pêşkêş dikim. Temaşe bikin, Tirkiye xwe hazir kiribû di sala 1998 de êrişî Sûriyê bike, operasyonekê li dijî PKK û serokê wê kadirên wê pêk bîne. Rewş gelekî aloz bûbû, ji bo amadekirina wê rewşê jî Komkara Erebî, Misir û Îranê navbênkarî di navbera Tirkiye û Sûriyê de kirin. Roja bîstê meha dehan 1998 rêkeftina Adana di navbera Sûriyê û Tirkiyê de hate îmzekirin. Xalên sereke yên wê rêkeftinê, Sûriyê wê hevkariya Tirkiyê bike di şerê terorê de li ser sînor yan jî bi riya sînor. Şam wê alîkariyê ji Partiya Karkerên Kurdistanê PKK qut bike. Şam rêberê PKK Abdullah Ocalan ji welatê xwe derdixe. Hikûmeta Şamê jî kampên PKK li Sûriyê û li Libnanê digire. Xalên wê rêkeftinê ne. Her wiha divê Şam rê li ber derbasbûna endamên PKK ji bo Sûriyê bigire. Ji mafê Tirkiye heta 5 kîlometran derbasî nava xaka Sûriyê bibe ji bo şerê terorîstan bike weke ku di rêkeftinê de hatiye. Nakokiyên sînorî jî di navbera Tirkiye û Sûriyê de wê werin bi dawî kirin. Ew xalên sereke yên rêkeftina Adana ne.